Evra gundê Bêdiya ye, mala Bilal e. Ez û zarokê xwe di vî xanî de mane, got av nade we, va avê da me. Û cihê heywanê me jî tevî avê dayê çar heb şikeft destê min de bûn, her çar şikeftê me jî avê da wa. Û heywanê me tev li ber tavê mane. Cîranê me li vir hebûn sê çar mal av mala wa di bin avê de maye. Yek yek di dok ji wan hekê di bin çadirê de ne, yekî jî ji xwe re xanî çêkiriye û gund tev xera bûye, yek wa avê jî nedabûye, ev avê da wan hekê. Baxçeyê me hebûn, hijîrê me hebûn, darik hebûn. Zadê germê me tev ketine bin avê, cihê me 300 donim erdê me hebû tev kete bin avê, ewana ki bê dawelî bûn. Ê me pirê wa jî nestandine. Nedixwest em hene tu derê jî kê û xaniyê me van tev xera dibe, heywanê me tev ji derva ve mane, mirîşk û qaz û şamîkê me tev derva ne, ser va tehta mirin. Em dixwazin cîkê xweş mar çêbibe. Yardimekê tiştekî bidine me û mesela ev sî 40 salê me di vir de me û yanî di vir de mezin bûne, di vir de rabûne rûniştine me miletê dora xwe tev nas kiriye. Em hînî hev bûne û em dixwazin ji hevdî bala nebin. Em tenga hevdî bin, hizûra me hebû. Wallah me av nedixwest mesele, ce piştî ku dinyayê tevî xwestiye hilaniye daniye em jî kê weke dinyayê tevî. Û tu perê wilo nedane me mesele. Ciyê me tev xerab bûye, pez û dewarê me tev derva bûne. Ciyê ji wan re nemaye. Ya me ê bifiroşin em nema îdara xwe dikin. Em nefiroşin jî kê ciyê me tine qewet tine em wan xwe dîkin hilîn û deynin. Me şîr û mastê xwe jê dixwarî ew jî çû. Navê min Mihemed Abê û soyadiya min jî Taner e. Ez şirkê dirûnim. Ez heywana xwedî dikim. Heywanê me jî 250 hebe. Em gê çima xwe ser heywana dikin. Û vêga jî çêre heywana nemaye. Em zan mê pez bi kur ve bibin. Ev der jî tev bûye av. Wa gund bin avê de mane. Ev de av jî heta wê dera ayê hare. Ew gundê ayê di bin avê de mînin. Û em jî nizanin mê çi bikin. Em qerarsiz mane. Ev heywan jî wilo li va dera mane. Em zan mê bi kur ve bibin. Tev bûne fistiq ev der. Mer'a heywana nemaye. Berê me heta wî gundê pezê xwe dibir vêga av hatiye em nema karin pezê xwe bibin. Ew jî çû çêra pezê me nema. Yanî ev av îşê me saf xera kir, nexweş kir vê avê ji me re û nexweşî hat. Heywanê me tev nexweş ketin ji vê avê û ev ev av zêde kermêşî çêbûn, zêde mêşî çêbûn yanî heyat huzir li vir nemaye. Em nizanin me çi bikin. Ez heywana xwedî dikin, heywanê me ne, em şivantî nakin. Em çawa zanin geçima me li ser heywana ye, em heywana ciyê me hebû berê. Pêşiya barajê were em diçûn şûna barajê vêga ku av tê de ye. Heta Sînanê nêzî Sînanê em diçûn. Ava me li wir jî hebû. Ava me di binê barajê yanî ava me ya heywana jî li wir hebû. Em bêlga ku me heywan lê diçêran bîra me hebû me li wirê av dida. Em dihatin li jorê, li jorê jî nêzîka du kîlometre ava me heye lê hindik e. Nîvê havînê wa cana gelek cara jî ziwa dibe av diçike. Ji ber vê barajê sadece vira tenê maye. Ji ber ku vira tenê maye viya jî têr nake. Gundî jî ji vê ewkê ne memnûn in ji vê durumê. Heywanê xwe me bölga me ev der tenê maye ya ku em diçêrînin. Rexê jorê tenê maye ê ji dûrî binê avê. Û ji ber wê yekê jî baraj gelekî zerarê me dît. Me ji barajê gelek zerarê me bû. Heywanê me nexweş dikevin pê. Ji ber ku çawa nexweş dikevin? Şev sar ro germ be heywan pê nexweş dikevin. Pê zerkî dibin sarılix bi tirkî. Zerkî dibin. Heywan nikare hare were. Vê nexweşiyê ku ew dibin gelekî li xwe dişkînin.